Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelek seydayên hêja em bi ber dawiyê ve tên. Em bi dê behsa zewîl erhama bikin. Çiqas ku zewîl erham bi berfirehî di mînhacê de nînin jî me îlhaq kiriye dawiya kitêba xwe ve. Zewil erham çawa dibin waris? Zewil erham di lûxet de bi mana nêzîkbûn e, di îstîlaha ilmê feraîdê de ew kes in ku nêzîkî mirî ne bes ne esebe ne û ne jî xwedîbehr in. Vêca şertê tewrîsa zewîl erhaman heta ku ew bibin waris yek. Pêwîst e ku ji bo muwerisî ne esebe û ne jî xwedîber hebin. Dema jin û mêr hebin jî nabin mani'ê zewîl erhama. Jin û mêr berha xwe distînin xilas. Pêwîst e ku beytulmal ne sazkar be, ne dirust be. Lewra dema sazkar be ew dikevin pêşiya zewîl erhama mal wê teslîmî beytulmalê bibe. Zewîl erham çend sinf in. Qismek jî ew kes in ku digihên mirî, eleqa wan bi mirî ve çêdibe ji bo ku mirî ji bo wan esl e. Wek zarokên keça û zarokên kurê keçan û hindî here xwar. Qismek jî ew kes in ku mirî digihê wan ji bo ku ew ji bo mirî esl in. Wek pîrik û bapîrên ku saqit bûyî ne. Qismek jî ew kes in ku digihên dayik û bavê mirî wek zarokên xwişka û keçên birayên ji dayik û bav, keçên birayê ji bavê û keçên biramakan. Zarokên biramakan bi xwe. Kesên ku digihên pîrik, pîrek, pîrik û bapîrên mirî ji ber ku ew mirî eslê wa ye jî eslê mirî bi xwe ne jî. Mamê ji teref dayikê ve metik û keçikên keçên maman, xal û xalet çendî dûr herin zarokên wan jî. Vêca me got Zewîl Erham çawa dibin waris? Me got ji bil zewceyna pêwîst e ku Zewîl Furûd tune bin. Dema Zewîl Furûd tune bin mîras hemû ji wan re ye, dema zewceyn hebin jî ew behrê xwe bibin tişta ma dîsa hemû ya Zewîl Erhaman e. Vêca Pêştî ev tiştên me gotî dema Zewîl Erham bi tenê bi du meyitî re bimînin, mîras hemû ji wî an ji wê re ye, mînak dema keça keçê bi tenê bimîne mîras hemû jê re dimîne. Vêca dema ji yekê pitir Zewîl Erham li ser mîrasî bicivin, Rêbaz dîsa ev e. Her Zewîl Erham gel bikeve dewsa wî kesê ku bi wî kesê eleqa wî bi mirî ve çêdibe. Yanî her Zewîl Erham eleqa wî bi wasîta bi wasîta wî ye. Her fer'ek dikeve dewsa eslê xwe, eslê wî jî dikeve dewsa eslê xwe wiha keze. Me li jor got xal û xalet mame ji teref dayikê û metik xaric in, xal û xalet dikevin dewsa dayikê de. Ew dayik dema bi tenê be çi jî çi jê re heye ew ji wan re heye. Mame ji teref dayik û metik dikevin dewsa bavê de ka bav çi distîne ew jî wê distîne. Vêca her yek zewîl erhamek medanî cihê wan vêca yê ku heq. Heqê wî heye bikeve pêşiyê, ew ê bikevin pêşiyê. Dereca wî çi bibe, çi dûr çi nêzîk, ferq nake. Mîsal, dema keça keça keçê û keça keça kurê kurî mirî li ser mîrasê bicivin, mîras hemû ji yê didoyan re ye. Ew jî keça keça kurê kur e. Keça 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 nêzî be jî ew xal wisa ye. Çima wisa ye? Lewra keça keça kurê kurî ji ber ku bigihê mewrîs ew yek xwe gihandiye wariskê ew jî kurê kur e di navbera wî û waris de ye. Yanî çema giha kur wê ew ê be waris. Lê belê ya lê belê ya didu ya bi wasîteyekî tê ku ew bi xwe ne waris e, ew jî keça keçê ye. Mesela li vê di de piçkûkek tablo me çêkiriye wîsa keça keça kurê kur ku waris e. Waris e dibe waris. Keça keça keçê nabe waris. Lewra kur vê di de waris e. Çima giha vî Werasat dikeve pêşiyê. Dema zewîl erhamên ku mewcûd in li ser muweriskê hemû amade bibin, ev zewîl erham wê bên qebûlkirin di dewsa wan kesên ku bi wasîta wan digihên mirî. Yanî behra wan zewîlfurûdan ew ê bistînin malê muwerisê di navbera wan de wê bê belavkirin her wekî xwedî behran. Dema ew zewîlfurûdên ku ew zewîl erham bi wasîta wan bigihên mirî hecib bibin tiştek nagihê wan zewîl erhaman jî. Her yek wê behra zewîlfurûdê xwe bistînin Her wekû mirî zewîlfirûd bi paş xwe de hiştî bin. Mîsalek li vê de daye û û înşeallah em ê vîca jê xilas bibîn. Bavê dayikê du keçên xwişkên ji dayikê, keça xwişka şeqîq, keça xwişka ji bavê. Bavê dayikê dayik çi distîne? Şeş yekê distîne. Ê bavê dayikê jî were şeş yekê daye. Di keçên xwişkên ji dayikê ve. Di keçên xwişkên ji teref dê ve. Xwişk hebin di dû bin wê çi bistîne? Wê sulusanê bistîne. Nexwe me sulusan daya baş. Keça xwişka şeqîq, xwişka şeqîq wê çi bistanda? Nîvî bistanda me nîvî da wê jî. Keça xwişka ji bavê. Xwişka ji bavê wextê cem xwişka şeqîq wê çi bistîne? Wê şeşekê bistîne da tekmîla sulusanê bike ev me tekmîl dîn vê jî. Ev jî sêyek e. Di keçên xwişkên ji dayikê wextê ji di dua zêdetir ewladê umê hebin me sulus dida wa nayê nivîsandin Tûşa me kilîte bike. Yanî ev mesele şeşa dest pê dike wextê em berê wa didîn wa jî berê wa dibin heftiyek û di du û sê û yek. Ji vê dayikê re şeş yek heye lewra bi dayikê digihê mirî ji her du keçên xwîşkê re jî xwîşka ji dayikê ve jî silis heye lewra ew di dewsa xwîşkên ummê de ne. Ji keça xwişka Şeqîq re nifse ye lewra di dewsa dayika xwe de ye. Ji keça xwişka ji bavê re şeş yek heye lewra ew jî di dewsa dayika xwe de ye. Û di vir de dema em hînê zewceyna bidîn berçav, em ê pêşiyê behra wan bidîn wan, paşê jî li zewîl erhaman bela bikîn. Ew tiştek dîn nastînin, kesê herî alim Xweda ye. Belê Zewîl Erham jî bi vî awayî xilas bî heta vegihinin hevdu xêr û xweşiyê de bibî.